Pîwan zarokekî Êzîdî 8 salî ye ku beriya çend rojan Yekîniyên Parastina Gel YPG bi operasyoneke taybet li Reqqayê wî ji nav destê DAIŞê rizgar kir. Pîwan sê salan di destê DAIŞê de mabû û hin beşên Qur'anê jî ezber kiriye û zimanê xwe yê Kurdî ji bîr kiriye û ji bilî navê wî nayê bîra wî. Navê wî jî hatibû guhertin li Reqqayê û navê wî bibû Enes. Desteya Jinê a Kantona Cezîrê têkilî bi Encûmana Êzîdî ya Şengalê re danî û hat naskirin ku diya wî beriya niha hatiye rizgarkirin. Pîwanê 8 salî çavdêrê yek ji girîngtirîn operasyonên artêşa Amerîka li Sûriyeyê bû. Di sala 2015 de dema tîmeke komandos Amerîkî li Heql Umer ya girêdayî parêzgeha Dêra Zorê li Sûriyeyê bi operasyoneke taybet mîrê DAIŞê yê petrolê yê navdar Ebû Seyyaf kuşt. Dema min wêneyê Ebû Seyyaf ji bo Pîwan nîşan da ew nas kir. Pîwan wê demê li wê derê amade bû û ew bûyer bi çavê xwe dît û wê bûyerê bi van gotinan tîne ziman. كنت عند سبية فأخبرت ال- Ez li cem Sebiyê bûm. Wê balafir agahdar kir û hatin ez birim. Niha amadekariyên dawî dibin bi Encûmana Sivîl ya Şengalê re ku Pîwan were veguhestin ji bo Şengalê û radestî diya wî bibe. Li gorî desteya jinê gota niha 13 zarok di operasyona Reqqayê de ji destê DAIŞê hatine rizgarkirin. Piraniya zarokan pir baweriyên tund yên DAIŞê di serê wan de hatine çandin û ji Kurdan re dibêjin gawir. بزۆرێ تێ مثلا تێ فلان تشتێکی بزۆرێ تێ بێ داعش زۆر مثلا سوورەت پێشوات کردن چاوم عالەمی دکوژن پێش ڤی کورکی دکردن نها مثلا شخۆینێ ناترسی نافاجئ ئێش کوشتنی نافاجئ یعنی دیمەن گەلێکی شانی کردن ئەو دیمەنی داعش ملەتارە چاوە وا دکوژ سەرێ واژێ دکرد چاوە تعذبان شانی وی زارۆکی دکردن. Zana Umer Dengê Amerîka Qamişlo.